Weyec'alûne lîllahî mâ yekrehûn, Tişta ku ew qîma xwe pê nayênin didine Xwedê. Ji Xwedê re qebûl dikin. Ya dibê bila Xweda di nava camiyê de bê. Xwedê di nava camiyê de heye û ji derveyî camiyê bila Xweda nebê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji tîcareta me newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji daweta newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji gezmaxa me newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji qiyafetê me newênê. Bila Xwedê Teala eleqa xwe ji mekteba me newênê. Bila Xwedê Teala bila Xweda eleqa xwe ji mehkema me mehkemê me newênê. Bila eleqa xwe ji em bi kê re dostaniyê dikin, bi kê re îtîfaqê dikin, bi kê re neyartiyê dikin, bila Xwedê eleqa xwe vê newênê. Me anayasayê me me çi serbest kir, me çi yasax kir, bila Allah eleqa xwe pê neyêne. Yani bi dîn Wijdan îşîdir. Yanî dîn di nava mîjiyê te de bila hepiskirî bê û ji nava mîjî dernekevî. Dîn di nava camî de bê here camiyê mêja xwe bike û eleqa xwe bi tişekî dî newêne. Ya ma dîn li mêj tenê ya. Ma ev şerîeta Xwedê, ev qanûna Xwedê hema behsa li mêjê tenê dike. Ma hema behsa rojiyê tenê dike. Ma hema behsa hec û zekatê û qurbana tenê dike. Ev îslam behsa hemû tiştê heyatê dike. Bê di heyat û jiyana însanî de bê çi heye, eleqa xwe bi hemû tişta têne. Û xilas. Eleqa xwe ji tîcareta me jî têne. Eleqa xwe ji zewaca me jî têne. Eleqa xwe ji berdanê jî têne. Eleqa xwe ji mîrasê jî têne. Eleqa xwe ji cezayê jî têne. Eleqa xwe dibê ma çi serbest bê çi yasax bê. Tê çi bixwê tê çi nexwê. Tê çi li xwe bikê tê çi li xwe nakê. Tê bi kê re bizewicê tê bi kê re nazewicê. Tê çilo zewicê çilo berdê. Tê çilo miriya defin bikê ji wê jî diştexilê. Na dibê bila îslam eleqa xwe ji cenaza bênê, cenaza şiştina wê, kefenkirina wê, li ser cenaze li mêşike defin bika. Bila îslam dînê cenaze dînî û xilas. Bila eleqa xwe bi tiştekî dî neyînê. Ya wilo çê dibê. Allah. Na xwe ez jî di nava dewletê de ez ê bê dewlet. Wexta ku rêya me nebê, rêya me xirab bû wer rê çêke. Ceyrana me nebê wer ceyrana me çêke. Qistexana me nebê were qistexanekê li gundê me li bajarê me çêke. Textora ji me re bişêne, îlaca ambulansa ji me re çêke û were hasilî kelam va xizmeta ji me re bike lê êdî êdî tiştekî dî ji me nexwaze. Ez vêrgiyê nadime te. Ez mehkema te qebûl nakim. Ez nayêm eskeriyê ji te re nakim. Ey dewlet wê wilo ji te re qebûl kin. Qîma dewletê wê ji te re ê na. Qîma dewletê ji te re nayê no. Ez bê dewlet ez ê her xizmetê ji te re kim lê tu ji min re eskeriyê nakî. Tu vêrgiya xwe nadê min. Xwe Teala jî qîma xwe nayênê. Divê hemû tiştê ku min ji te xwestî, Quranê hemûkî divê tu qebûl bikî. Tişta ku Xwedê û Pêxember ji me re anî divê ku em hemûkî qebûl bikin. Ev çûn. Wa tasifu mesela şirîka ji xwe re qebûl nakin newlo di serokatiyê de. Wexta ku dewlet zilamê xwe bişêne cem te, Dewletek zilamê xwe bişêne cem te, tu wî zila elçiyê dewletê te henekê xwe pê bikê wî zilamê dewletê. Mesela dewlet wê eskerê xwe şêne cem te, tu wî eskerî rezîl bikê qîma dewletê wê ji te re ê. Dewlet wê hakim û sewciyê xwe şêne cem te. Dewlet wê wekîlê xwe, posteciyê xwe şêne cem te. Dewlet wê waliyê xwe, qaymeqamê xwe, midûrê xwe, burokratê xwe wê şêne cem te. Wextê ku tu vana rezîl bikê û tu li ber wan rabê û tu henekê xwe bi wan bikê û tu neyartiyê bi wan re bikê, wê qîma dewletê ji te re ê yan nayê? Dewlet wê qebûl kê yan na? Qebûl nake. Lê pane Xwedê Teala Resûla ji me re dişênê. Însan radibin wa Resûla neyartiyê bare dikin û wa li virê diqulbên û henekê xwe bi gotinê wa dikin. Heta wa dikujin. Ê çima wextê ku dewlet zilamekî xwe bişêne cem te, qaymeqamekî xwe, waliyekî xwe, polîsekî xwe, memûrekî xwe bişêne cem te û tu jî wî rezîl bikê û tu li ber wî rabê, çawa dewlet te ceza dike? Xwedê Teala jî wilo me ceza dike. Tişta ku tu qîma xwe pê nayênî tu çima dibê Xwedê? Wetasîfu elsînetuhumul kezibe Zimanê wana tiştê vir dibêjin. Evan muşrika tiştê vir, tişta derew, tişta ne heq dibêjin. Got çi ya? Dibê enne lehumul husna. Dibê gava me herin qiyametê li cem Xuda ya qenc ji me re heye got cenneta. Yanî dîsa dibê ya qenc ji me re heye ha dibê cennet. Lewra di ayeteke din dibê ku ez vegerime ba Rabbê xwe dîsa ji min re cennet heye. Ya dibê ku ji xwe înkara cennet û cehenemê dibê ji xwe nîne lê ku hebê jî dîsa em ê li wê dirê jî em ê di xweşiyê de bin. Îdî Xwe Teala dibê la cerema enne lehumun nara dibê şek û şibhe nîne ev tiştekî heq e ku agir ji wan re heye. Ji agirê cehenemê pê ve ti tiştî dî ji wan re nîne. Wa ennehum mufratûne û awana wê wene hiştin di cehennemê de yan jî wa ennehum mufrîtûne awana ji hed derbas dikin, heddê xwe sînorê xwe derbas dikin. Yanî ji wê çerçeva ku Xwedê ji wan re sînorê ku daniya di nava wî sînorî de nasekinin, ji nava sînor derbas dibin, sînorê Xwedê diperçiqênin. Tallahî, muheqeq, leqed erselna îlâ umemin min qeblike, me ji wan ummetê beriya te re jî ya Muhammed me resûl şiyandin. Yanî ji van ummetê beriya te re jî me pêxember me ji wan re şiyandin.